Şikir navê Xwedê ku Xwedê mecalê dide me, dide me gişka ku em îro dîsa dengê wî bibihên, xeberê Xwedanê xwe bibihên, xeberê azayê, xeberê xilasbûnê bibihên xwişk birano. Ez dixwazim cîkî bixwînim ji kitêba pîroz û em ser ser wî cî bifikirin. Min nivîsare Mizginiya Meta serê sisiya xebera hefta de ez ê bixwînim, paşê çend cî hene em ê tevî hevdu bixwînin û civata xwe dest pê kin. Eva gelekî cîkî ça dibêjî ber bi çav e. Bona min û bona te gav em xwedênasiyê xwe dest pê dikin, emrê xwe dest pê dikin û çend sal derbas dibe belkî em evî cî bîr dikin. Wekî gelek lazim e min re û te re. Gava Yuhana dît ku ji Fêrisî û Sadûqiya jî gelek hatine cem wî bêne nixumandinê, evî gote wan, Cêjikêt me re, kê we re got ku hûn ji xezeba tê birevin? De bi kirêt qenc bidine kevşê ku hûn ji gunekirinê vegeriyane û nava xwe de nefikirin nebêjin Birahîm bavê me ye. Ez we re dibêjim ku Xwedê ji van kevira jî dikare zara Birahîm re derxe. Va ye balte li ser rawê darê ye. Her dara ku berê qenc neyne wê bê birînê û avîtinê nava êgir. Em xwe bicêribînin. Tê bêjî ça neynika rehê min û rehê te ye? Wekî Yuhana wan re dibêje kê ev yek we re got wekî ji xezeba tê hûn birevin. Hûn hatine divê va ye we qebûl kiriye va ye balte li ser rawê darê ye. Her dara ku berê qenc neyne wê bê birînê û avîtinê nava êgir. Gelo çi gelo ez ê çi berê qenc Xwedê re bînim wekî lay ez Xwedê nas nakim. Gelo tê çi berê qenc Xwedê re bînî wekî lahê te de nava te de ew yekana tune ne xwişk û birayê min. Bira Xwedê evê riya Xwedênasiyê ku em riya tê de ne bira Xwedê ber me veke. Wekî rastî em nêt û meremê Xwedênasiyê rast fehm bikin, wekî bikaribin berê qenc bidin. Wekî ez lehê mervatî tê me rêberî kirinê. Wekî lehê ez dengê yê jorin nabihim. Wekî la hileqetiya min tevî Xwedanê min tune. Ez ça dikarim berê qenc bidim? Wekî lehê rawê min baweriyê de nehatine kûr nebûne. Rawê min ser mesî kûr nebûne. Gava baw bobelîsk lêwî tên wê malê dixin ew mal cî xwe de diheje, wêranbûnê de diçe. Çira? Çimkî hîmê wî kûr nebû. Lê baw û baran lêwî hatin wê malê xistin, ew mal cî xwe de nehejî. Çimkî ser qeyayê hatibû çêkirinê. Çimkî hîmê wî hîmê malê kûr vedabû. Hîmekî gelekî qewîn vedabû û mala xwe ser wî hîmî çêkiribû. Esew ceribandina wê bên. Emrê min de emrê te de. Em biçatînin wekî hîmê xwe, rawê xwe Xwedê nasiyê de bavêjin. Rawê xwe bavêjine ser Îsa xwişk birano. Ku baw û baran lêyî bên, ew ê malê xwe ne û malcî xwe de neheje. Ese ceribandin bên. Nivîsarekî balte ser rawê darê ye, daniye. Ew dara wekî berê qenc nede, wê bê birînê û avîtinê nava êgir. Miqatiyê xwe bikin xwişk birano. Ez tu wan miqatiyê xwe bikin. Bona wê yekê Pawlosê Şandî nama Galatiya re dinivîse, Berê rehê kîjan in? Em ê hevî cî tevî hevdu bixwînin xwişk birano. Binêrin çika Pawlos çi dibêje min û te re, Galatiya re çi dibêje? Gava em dixwînin serê pêncan xebera bîzdida de. Pêşiya wê yekê bona berê bedenê dibêje, lê vira bona berê rehe ez ê bixwînim. Lê berê di rehe ev in, Hezkirin, şabûn, edlayî, sebirkirin, şîrnayî, qencî û aminî, Milûktî, xagirtin. Hindava van tişta da qanûn tune. Evana berê rahanî ne, berê rahê însan in. Wekî hindava van tişta da qanûn tune. Nivîsare Galatya 5 xebera 20 da da. Lê berê di rahe ev in. Eva hezkirin, wekî ev yeka di nava min de hebe, hindava min de çi jî bikin, hindava min de çi jî bifikirin, çi jî şêwre mixenetiyê jî bikin, hezkirin dilê min de hebe, hezkirin her tiştî alt dike, hezkirin her tiştî enene dike, her tiştî de gava hezkirina te ser Xwedê hebe, gava tu yê pêşberê xwe dijminê xwe hez bikî, wê rojê bên Ber te wê şermiyê bimînin xwişk birano. Şabûn, şabûn û edlayî. Şabûn îro Pavlusê şandî hema Romiya de aha xeberekê dinivîse. Divê çimkî padşatiya Xwedê xwarin û vexwarinê de nîne, lê rastî, edlayî û şabûnê de ye. Padşatiya Xwedê xwarin û vexwarinê de nîne, ew rastiyê de ye, edlayiyê de ye û şabûnê de ye. Temê ça Fîlîpiya Pawlosê şandî nema Fîlîpiya serê çara xebera çara de dinivîse. Divê şa bin, temê bê Xwedan şa bin. Xwedanê min heye, tu tişt wê min nika ziyanê nede min. Ça Dawîd dibêje, Xwedan şivanê min e, Xwedan şivanê min ê qenc e. Yohanna Îsa jî Mizginiya Yohanna de dibêje, Serê da xeberek ha nivîsare. Şivanê qenc emrê xwe bona pesê xwe dide. Lê yê pîgar ku divîne ku gur tê, pêz dihêle û direve, çimkî pîgar e, peretî tê xayî, peretî xayî dike. Bila şikir be navê Xwedê, wekî îro xwişk birano, em bikaribin berê qenc bidin, wekî balte çar nivîsare ser rawê darê daniye, her dara qenc, her dara ku berê qenc tîne, wê bê xayîkirinê. Lê dara ku berê qenc neyne, wê bê birînê û avîtinê nava êgir. Em miqatî xwe bin, miqatî xwe bikin. Sebirkirin, şîrinayî û qencî. Amin. Xwedan dixwaze wekî ez towa amin bin heta kutasiyê. Çi serê min jî bikin, ez amin bimînim heta kutasiyê. Çawa Îsa jî amin ma. Nivîsar e. Xebera Xwedê da Fîlîpiya serê duda xebera şeşa da. Ev ku xaxa Xwedê bû binyata xwe da. Lê pey wê yekê neket wekî bi mawaka Xwedê. Lê xa qerara Xwedê ra da qayîlkirinê. Mirinê ra jî qayîl bû. Ev jî mirina ser xaçê bona vê yekê Xwedê navekî sa pêşkêşî Îsa kir wekî her çok li ser dinê be, ezmana be, Diyarê miriya be her çok li ber navê Îsa bitewe, tabe û îqrar kin, îqrar kin. Bêjin eva bona rûmeta bav Xwedê bû. Divênî Xwedê tevî merivê amin çi navî dide meriya. Gava nişkêva Îsa hate ser dinê, got ev e kurê min, ji kîjanî ez razî me. Bira şikir be navê Xwedê. Nivîsare aminî, melûktî, Xagirtin, Îsa tevî merivê milûk e. Îsa dixwaze wekî ez te vajî milûk nava emrê Xwedênasî de bi milûktiyê eva berê qenc in. Xagirtin hindava van tişta de qanûn tune. Qanûn tune hindava van tişta de xwişk birano. Ev yekana dergê ezmana bona van Van berê ku me xwend vekirîne û merivê ha dikare têkeve padşatiya esmana. Ez hêvî dikim wekî em bikaribin berê qenc bidin. Van rojê axiriyê de em nêne xapandinê tevî dinyayê, tevî kirê dinyayê, tevî xwarin û vexwarinê. Em divînin dinyayê de jî naka ça tê jî em her çar qulpê dinê divînin bîneka xweş jî nayê. Em jî ça merivê rahanî Em xwe bêne dagirtinê, pê xeberê Xwedê bêne sîlahkirinê, wekî em bikaribin ber rojê oxurmê giran bisekinin. Oxurmê giran esayek wê bên xwişk birayê min neşînin. Oxurmê giran nivîsare nema Efesiya de nivîsare. Awa pê xeberê Xwedê wene sîlahkirinê, wene dagirtinê, wekî em bikaribin ber rojê oxurmê giran bisekinin. Wekî oxurmê giran çawa Îsa wekî rabû ji aliyê mîrê cin çû Nivîsara ceribandina Îsa. Hingê Îsa Hingê Ruh Îsa bire beriyê ku ji mîrê cin bê ceribandinê. Ewî 40 roj û 40 şevî rojî girt, pê re birçî bû. Yê ku diceriband nêzîkî wî bû û gotê, Heger tu kurê Xwedê yî, debêje van kevira ku bibine nan. Lê Îsa lê vegerand û gotê, Nivîsar e, însan tenê binê najî lê bi her xebereka ku ji devê Xwedê derdikeve. Divênî esa û xurmê giran wê bin. Wekî xebera Xwedê dilê min û dilê te de tune be, em ê ça bikaribin miqabilê yê nepak bisekinin? Ese werine sîlehkirinê, Xeberê Xwedê bixwin, xeberê Xwedê bixwînin, wekî bêne dagirtinê xwişk-biranan. Çimkî xeberê Xwedê ewana sax in, xeberê Xwedê qewat in, xeberê Xwedê nivîsare Îbraniya serê duda xebera serê çara xebera dozda de xeberek han nivîsare xwişk-birana. Em evî cî jî bixwînin û tevî hev bin dua bikin. Îbranî serê çara. Xebera dozda da, xebera Xwedê ha sax e, zor e, nivîsar e. Xebera Xwedê sax û zor e û ji her şûrê dudevî biratir e. Ewa sax e, ewa zor e, ewa dest pê dike, şixul dike, tu nînî. Îro gava nişka xeber dilê min û dilê te de heye, gava û xurmê giran tê pê tên pêşiya min û pêşiya te, gava nişka em rastî û xurmê giran tên, ev tu nînî, ne jî ez im. Ewa qewata ne qewata min e ne jî qewata te ye. Ewa xebera Xwedê dest pê dike. Çimkî tu xwe dispêrî qeyayî. Qeya te Xwedê ye. Gava tu xwe dispêrî, xebera Xwedê pêşiya te ve diçe. Xebera Xwedê dest pê dike şixul dike. Dest pê dike radibe ser kursiya padşatiyê û xebera Xwedê sax û zor e, ji her şûrê dudevî piratir e. Derbasî heta navbera ruh û can, hest û mejû dibe. Nêt û fikrê. Nêkr û fikrê dila jî enene dike û tu efrîn ji wî veşartî nîne, lê her tişt li ber çavê wî vekirî, aşkere ye ku li ber kîjanî em ê hesabê xwe bidin. Dibînî xebera Xwedê sax û zor e, ewa derbazê heta navbera rih û can dibe, fikrê dilê însên jî enene dike. Lê îro ev kuma ez tiva wekî Xebera Xwedê dilê me de tune be û em ê ese bidine der gava nişkê ve xeb em xwe nespêrine xeberê. Em piştgiriyê bidine Xwedê, bira Xwedê qewatê bide me wekî rastî jî xwişkbiran û em nexapin balte çi hate xwendinê, balte ser rawê darê ye û rojê axiriyê jî nêzîk bûne. Axiriya vê dinyayê jî nêzîk bûne. Em nizanin lê nîşanê vê dinyayê, nîşanê rojê naka wede û saeta van gava de Tişk tine îzbatkirinê. Bona wan meriva yê ku hişyar in, yê ku hileqetiya wan hileqetiya wan tevî Kitêba Pîroz heye. Gava nişkî em Kitêba Pîroz vedikin û em van nîşana jî divînin, ev çi ku diqewime dinyayê de jî miqatiyê xwe bikin, karê xwe bikin. Ça yek, yekî rêwî, yekî merivek firarî rêwî û karê xwe bike. Em şikiriyê bidine Xwedê tevî hev de em dua bikin, pê duayê Bavê Ezmana civata xwe dest bikin xwişk-birano. Bavê ezmana şikir be navê te Îsa Mesî ku tu xweyê her kesî ku îro her kes Xudan xwe dispêre te şermiyê namîne. Îsa jî tevî xwişk û birayê xwe em dua dikin, em gazî navê te dikin wekî tu rastiya xwe ber me vekî Xudan, wekî em bikaribin Xudan teva guman bin Xwedayê min. Tu şikir be navê te. Esa jî bira dihate ser birayê min ve, ser xwişkê min ve. Ew ê xwe gazî navê te dikin. Xwedan tu cara wê şermê nemînin Îsa Mesî. Mala te ava be, em xwe dispêrine te û rastiya te. Tu yî rêberê me, tu yî rêberê me Xwedan. Serê xwe ber piyê te datînin. Şikir be navê te. Mala te ava be Bav ku Rehê Pîroz. Halêlûya. Amîn. Bavê me yê ezmana. Navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be çawa ezmana sa li ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me, bibaxşîne deynê me çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Û me nebe ceribandinê ji yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetê. Amîn. Amîn. Xwedê dua we bike. Amîn. Îşev çi ca xewa min nayê Ji derd û kulê vê dinyayê Birîna kîr bî zî sax nabe Derman nîne li ser dinyayê Ez geriyam li vê dinyayê Kesê nekarî min sax ke Dermanê min gelî giran e Ti kes nika heqê wê bide Dara xaçê dara xaçê Mesih çû ser dara xaçê Dermanê min hat dinyayê Bi xûna Mesih we sax kirin. Heşkirine mal vê dinyê Gunehî ketîne li erdê Xwe û bira ji hev jî dîr bîn Ji kul û derda birîn kîr bîn Gelî xelka dilê xwe vekin Îsa Mesîh li ber deriye Hecê kirin li nav Mesîhe Li ser dara xaça wî ye. Dara xaçê, dara xaçê Mesîh çû ser dara xaçê Dermanê me hat vê dinyê Xûna Mesîh em sax kirî. Hişyar bibin ji xew rabin Qebûl bikin xaça Mesîh Xilasî bê wî tenîne Baweriya xwe jî pê bikin. Dara xaçê, dara xaçê, Mesîh çû ser dara xaçê. Dermanê me hat vê dinyê, bi xûna Mesîh em sax kirîn. Dara xaçê, dara xaçê. Mesîh çû ser dara xaçê Dermanê me hat li dinyê Bi xûna Mesîh em sax kirîn. Îsa tu hê. Hêcayî tu baxçê dunyayî Her roj tu bi me rayî Tu peyva Xwedayî Îsa tu hêcayî Tu baxçê dunyayî Her roj tu bi me rayî Tu peyva Xwedayî. Xwedayê rastiyê û Xwedayê aştiyê Dengê mirova dibîse azadî dide Xwedayê rastiyê û Xwedayê aştiyê Dengê mirova dibîse azadî dide Îsa Mesîh Xuda her dem tu bi me re yî Îsa Mesîh Xuda her dem tu bi me re yî. Berê ez wenda bûm îro li ba te me Cîhan li ba te ye Mezê kivarim Berê ez wenda bûm îro li ba te me Cîhan li ba te ye Mezê kivarim Baweriya min bi te heye Îsa tu pîroz e Destpêkî û dawî ye Xudanê rastî ye Baweriya min bi te heye Îsa tu pîroz e Destpêkî û dawî ye Xudanê rastî ye Îsa Mesîh Xuda her dem tu bi me re yî Îsa Mesîh Xuda her dem tu bi me re yî. Edlayî we re xwişk birê min. Em hev re bêjin şikir navê Xwedan re, seva rem kerema wî, seva hezkirina wî, seva roja îroyîn. Wekî em gazî me kiriye, em teglîvî dewata berx kirine, kurê xwe kirine. Şikir navê Xwedê re. Kitêba Eyan tê de gilîkî ha nimîsare xwişk birê min. Hingê min hingê wî milyaketî min re got, Binivîse, xwezil li wan ku bona şaya bona şaya dewata berx hatine teglîfkirinê. Navê Xwedan pîroz ve. Em hatine teglîfkirinê. Şikiriyê bine Xwedayê pîroz xwişk kurê min. Kitêba Îşaya pêxember cîkî jî avî cureyê nimîsar e. Serê 55 rêza 56a kitêba Îşaya pêxember. Vaye tê gazî cimaetekî kî. Kê te nas nedikir? Kî yanê te nas nedikir? Xûşk birê min. Û ew ê bên şikiriyê bine Xwedayê pîroz. Ewa min xwe xwe vira pêrêvot kiriye sakin fikar fikra wê hûn karin bixûnin. Serê 55 rêza 56a navê Xwedan pîroz ve. Bi lez berva te wê bên. Bi lez berva te îro em min ew cimaet wekî em îro Bi lez berva Xwedanê xwe hatine, me Îsa qebûl kiriye û şikiriyê dine Xwedan. Navê Xwedan pîroz ve û wira dibêje, Bigerin Xwedan hûn ê bibînin, hilayê nêzîkek bigerin, navê wî bimbarek pîroz ve xûşk birê min. Wekî em hatine teglîfkirinê, şikir navê Xwedê re, wekî Xwedê em bijartin û gazî me kiriye xûşk birê min, navê wî bimbarek pîroz ve. Zanin evê dinyayê de gava yek şayîkî dike û gazî cimaetekî dike, gazî meriva dike, gazî me dikin. Gava em diçine ser şayê em xwe hazir dikin, kincê teze dikirin, em hazir dibin wekî dewetê de bedew bêne xanê xweş birê min. Lê îro Xwedayê pîroz gazî me kiriye, em gelo xwe hazir dikin, em gelo kincê xwe diguhêzin, çawa vê dinyayê dikin, kinc guhastin ew e wekî em paqij bin, temiz bin, hazir bin wekî wê şayê de tevî Xwedan lev bên, tevî Xwedan şayê derbas kin. Çimkî em teglîfkirî ne, em gazîkirî ne xûşk birê min. Navê Xwedayê me bimbarek pîroz ve. Ez cîkî bixûnim dîsa kitêba Êfêsya, wekî em hatine gazîkirinê, teglîfkirinê, em gerîkî çawa bijîn vê dinyayê de û em çawa hazir xwe hazir kin wekî deweta bext de hazir bin. Xûşk birê min, kitêba Êfêsya, Êfêsya serê çara, Efesî serê çara. Serê çara ez ê bixûnim rêza yekê, duda, sisiya jî ez ê bixûnim û paşê serê pênca rêza heşta û niha ez ê bixûnim. Va ez î girtiyê bona navê Xudan hîvî ji we dikim ku hûn isa bijîn çawa layiqî wê gaziyê ye, kîjanê re hûn hatine gazîkirinê. Hûn bi temamiya milûktiyê û şikestî ber bi sebrê bi se bi sebrê hezkirinê li ber hev daxwin. Navê Xwedan pîroz be. Bicedînin ku yektiya ruhu pê hevgirêdanê edlayê edlayê xwe kin. Navê Xwedanê me pîroz be xweş birê min. Dîsa bixûnim. Awa ez î girtiyê bona navê Xwedan hîvî ji we dikim ku hûn isa bijîn çawa layiqî wê gaziyê ye. Kîjanê re hûn hatine gazîkirinê? Kîjanê re hûn hatine gazîkirinê? Çawa ku layiqî wê gaziyê ye xweş birê min. Navê Xwedan pîroz ve. Pawlosê şandî ev ê temiyê dide. Divê ez î girtiyê bona navê Xwedan. Em zanin wekî dihate zêrandinê Pawlosê şandî bona navê Xwedan. Dihate girtinê, girtî bû, kelê dabû û ev nema Cemeta Xwedê re dişand. Cemeta Êfêsê dişand wekî hazir bin, wekî ber hev daxwin, wekî yektiyê xwe kin xweş birê min. Kîjanê re ku hûn hatine gazîkirinê, hûn bi temamiya milûktiyê û şikestî ber bi sebrê hezkirinê de li ber hev daxwin. Bicedînin ku yektiya ruhu Yektiya ruhu pê hevgirêdanê edlayê xwe kin. Edlayê xwe kin. Navê Xwedan pîroz ve. Pawlosê şandî evê temiyê dide. Wekî cimeta Xwedê hazir ve seva kirê qenc. Fira serê pênca rêza. 89. Hûn jî wextekî tarî bûn, lê niha hûn ku para Xwedan in, ronayî ne. Ewa mîna zarê ronayê bijîn. Çimkî berê ronayê ev in, qencî, heqî û rastî. Şikir navê Xwedê re xweş birê min. Gava em kitêbê dixwînin kitêba ev nema wekî Pawlosê şandî cimeta Êfêsê re şange serê çara de hetanî şeşa wira bonya bona temîkî dimîse temiyê seba cimeta Xwedê temiyê seba xeysetê cimeta Xwedê lê kiriye xweş birê min. Hûn kerema xwe bixwînin serê çara de Hetanî şeşa wira dide eyankirinê bona xeysetê Mesîhiya, bona xeysetê Xwedênasa. Wira çi dibêje? Hûn jî wextekî tarî bûn. Lê niha hûn ku para Xwedan in, ronayî ne. Ewa mîna zarê ronayê bijîn. Çimkî berê ronayê ev in, qencî, heqî û rastî. Şikir navê Xwedan re. Qencî, heqî û rastî. Eva yekana gerîkî em xwey kin. Evê yekê de em gerîkî bijîn. Çimkî eva temiya, temiya nû ye, temiya Xwedan Îsa ye. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz ve xweş birê min. Carekî birakî şedetî avî cureyî gilî got bona qenciyê, heqiyê û xweşiyê em bijin şedetî de wekî meriv çi curekî qencî kiriye û jê re û eyan dike wekî Çiqasî tiştekî qenc e gava wekî merî qenciyê bike, gava merî heqiyê bike. Got, Destdarek tev xortekî cihal divê derdikevine derê malê digerin nava berva kevşen diçin. Ev xortê cihal zara dewletiya ye. Erê, zara dewletiya ye gaz çaxê tevî destdarê xwe rê diçin, dîna xwe dinê de nava kevşen de merivek dixefte. Merivek dixefte baxçe bêcer dike. Ev xortê cihal, ev zara dewletiya dibêje, destdarê xwe divê tola bivîne ez naga çi corekî qerfê xwe vî merivî bikim. Divê tu çi dixwazî bikî? Divê ez ê naga solê wî wira binê baxê de danîne, kincê wî, kincê xwe guhaystiye û nava baxçê xwe de dixebite. Divê tu bivîne ez ê naga çi curekî qerfê xwe wî merivî bikim. Û gava divê tu çi bikî? Divê ez ê kincê ew solê wî divê ez ê bivim veşêrim. Hila çika çi dike ew meriva? Wê paşê bê binê em xwe lê biterînin çika çi dike? Ewa destdara divê were ez te re tiştekî bêjim tu wê yekê bike. Tu tiştekî qenc bike. Divê bêje ez çi bikim. Divê tu here her cot solê wî de her soleke wî de çiqa pere karî aqayî dayne. Û em xwe lê biterînin çika meriva wê çi bike. Divê erê tu ça bêjî ez ê sa jî bikim. Û gava xwe lê diterînin wade derbas dibe, evan mervana ew merva gava vedigere tê. Tê kincê xwe diguêze solê xwe gava pê dike, nigê xwe dike solê dîna xwe didê de pere tê de daniye. Sola din jî dinêre dîsa tê de pere daniye. Û ev meriv çi dike xûç birê min? Çok dide erdê, gazî Xwedê dike, şikiriyê dide Xwedê ber Xwedê digirî. Divê şikir te re Xwedayê min î pîroz. Ez razî me wekî te qencî min kir. Ez razî me wekî te qencî min kir, te zanibû wekî nefera min gelekî nexweş e, bethal e. Min re pere lazim in wekî ez zara xwe qenc ki, nefera xwe qenc kim. Te min re pere şandin. Te min re alîkarî şand wekî ez nefera xwe qenc kim. Şikir navê Xwedê re. Û eva cihala, eva xorta digirî ber Xwedê divê min çi danî serê xwe. Min xiravîke mezin min danî serê xwe. Lê ez dîna xwe dimê eva tiştekî qencî bû min kir. Û razîbûnê dide destdarê xwe divê ez gelekî razî me. Ez gelekî razî me wekî te ez berva gune nebirim te ez hîn kirim wekî ez qenciyê bikim. Xwişk birê min, şikir navê Xwedê re. Her qencîke me, her qencîke cimeta Xwedê meriva ew merivê wekî em qenciyê wan dikin, ew meriv şikiriyê dine Xwedayê pîroz. A wê yekê tu didî eyankirinê wekî tu gazîkirî, tu teglîfkirî, navê Xwedan pîroz be û tê daweta bext da hazir bî, daweta Kurê Xwedê, tê hazir bî Padşatiya ezmana da tevî Kurê Xwedê, navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Awa hûn tevî yê isa nebin. Hûn jî wextekî terî bûn, lê niha hûn ku para Xwedan in, ronayî ne. Awa mîna zarêt ronayê bijîn. Çimkî berê ronayê ev in, qencî, heqî û rastî. Şikir navê Xwedayê pîroz re xweş birê min. Navê Xwedan pîroz be. Û vira dîsa min ew cî xwend Êfêsya Pawlosê şandî. Awa ezî girtiyê bona navê Xwedan hîvî ji we dikim, hûn isa bijîn çawa layiqî wê gaziyê ye, kîjanê re hûn hatine gazîkirinê. Hûn bi temamiya milûktiyê û şikestî ber bi sebrê hezkirinê de li ber hev daxwin. Bicehdînin ku yektiya ruhu Pê hevgirêdanê edlayê xwey kin. Navê Xwedê me bimbarek pîroz be xûşbirê min. Şikir Xwedê ra. Kitêba Romiya Pavlosê şandî dîsa namê dimîse cimeta Romiyayê Xwedênas ra xûşbirê min. Bona wê temiyê wekî xwey kin cimeta Romiyayê ew ê wekî Îsa qebûl kiribûn Xwedan qebûl kiribûn. Vira çi dibêje? Serê donzda, Romiya serê donzda rêza 17 serê donzda rêza 17 da 17, 18, 19 ez ê bixwînim. Ji ber xirabiyê ve xirabiyê tu kesî nekin, çi li ber çavê hemû meriva qenc e wê bikin. Çiqa ji dest dest we tê tevî hemû meriva edlayê de bin. Heyfê hilnedin delalno, lê cî bidine hêrsa Xwedan. Navê Xwedayê me bimbarek pîroz ve xûşk birê min. Ez dîsa ewî cî bixwînim, Romiya serê donzda rêza 17 da, 17, 18, 19. Ji ber xirabiyê va xirabiyê tu kesî nekin, çi li ber çavê hemû meriva qenc e wê bikin. Çiqa ji dest we va tê tevî hemû meriva edlayê de bin. Navê Xwedayê be pîroz ve xûşbirê min. Pawlosê şandî evê temiyê dide, Çiqa ji dest we va tê tevî hemû meriva edlayê de bin. Gava em van yeka xwey nekin, gava em bêne şaya berx a wî çaxî a wî çaxî xweyê dawatê wê çi bêje çawa Îsa Xwedan meselek got, kitêba me ta ez ewî cî bixwînim. Me ta serê 22 daye. Çaxê Xwedan mesele got wekî gazî meriva kiribû wekî bêne şayê hazir bin lê her kesekî gilîk got mane got nehatin û çi bû vê vê derê. Kitêba me ta serê 22 da lê kiriye. Gote xulamê xwe rabin Herin serê rê û hûn kê ku bibînin teklîf î dawetê kin. Û ew xulam derketin serê rê, kî ku dîtin qenc û xirab tevî tev civandin û mala dawetê bi xwendîvana tijî bû. Lê gava padşa çû hundir ku xwendîvana bibîne, merivek li wir dît ku kincê dawetê lê tunebû. Ku kincê dawetê lê tunebû. Û çi gotê da xûşk birê min? Gotê da ew derxist ji wî cî û gotê kî gazî te kiriye çimkî kincê dawetê lê nîbûn xûşk birê min. Navê Xwedayê me bimbarek pîroz ve bona rem kerema wî hezkirina wî. Wekî gazî cimheta xwe kiriye û gazî me kiriye em gazî şaya berx kirine we me ra lazim e wekî em hazir vin xûşk birê min. Kitêba me ta serê şeşa dîsa Îsa temîk da me. Çi dibêje serê şeşa rêza çarda? Eger hûn gunêt ku meriv dikin hûn wan nebexşînin Bavê we yê ezmana jî wê we nebexşîne. Bona vê yekê Îsa temiyê dide. Xebera Xwedê temiyê dide me her kesî wekî em hazir bin em bibexşînin her gav çimkî ew e xwestina Kurê Xwedê, xwestina Îsayê me Xwedayê me yî pîroz navê wî bimbarek pîroz ve. Kitêba Yohana da lêkiriye serê panzda rêza diha, Heger hûn min hez bikin, hûn ê temiyêt min xwey kin. Û ew temî hêja min xwendin xûşkbirê min. Gava em wan temiya xwey kin, em ê hazir bin, çimkî em hatine gazîkirinê, Îsa Xudan gazî cimeta xwe kiriye, Gazî me kiriye, navê wî bimbarek pîroz ve xûşkbirê min. Kitêba Zebûrê de Zebûra yekê ye xûşkbirê min ez evî cî bixûnim. Zebûra yekê yekê heta sisiya bira çi dibêje bona ew mervê qenc bona mervê qenciyê dikin heqiyê dikin Navê Xwedan pîroz be. Zebûra yekê, Xwe li wî bendeyî ku ber bayê nepakan nakeve, xwe li rêya gunekaran nagire û civata berzeqa de rûnanê. Lê şabûna wî hînkirina Xwedan de ye. Şev û roj ser wê hînkirinê kûr difikire. Ew mîna ewî mîna wê dara devê avê ye ku wedê xwe da berê xwe dide belk lê naçirmisin çi jî dixwaze miyaser dibe. Çi jî dixwaze çi jî dike jê re li hev tê. Navê Xwedê bimbarek pîroz be. Dîsa cîkî jî bixwînim û em ê diha bikin şikiriyê bine navê Xwedayê xwe yî pîroz. Kitêba Îbranî serê donzda. Îbranî serê donzda rêza çarda. Îbranî serê donzda rêza çarda. Serê donzda Rêza çarda. Bikin ku tevî hemûya edil bin û jiyîna pîroz derbas kin. Bêyî pîroziyê tu kes wê Xwedan nebîne. Navê Xwedan pîroz ve xûş birê min. Dîsa bixwînim, Bikin ku tevî hemûya edil bin û jiyîna pîroz derbas kin. Bêyî pîroziyê tu kes wê Xwedan nebîne. Şikir navê Xwedê re xûş birê min. Û me re lazim e weke me vê temiyê xweyî kin. Ev temiya hate nivîsarê. Pawlosê şandî hîvî dike wekî tevî hemûya edilayê davin. Şikir navê Xwedan Xwedê me re. Amîn. Em nava hev re diha bikin. Dilê xwe ber Xwedanê pîroz vekin, dilê xwe ber Îsa vekin. Şikiriyê bine Xwedan wekî gazî me kiriye û temî daye me wekî em temiya wî xwey kin, hezkirinê de bijîn, ber hetanî me heve tevî hemû meriva edlayê de bin. Çimkî Xwedayê me pîroz Îsa got, Îsa got, Heke hûn gunê merivêd ku himberî we dikin, hûn nebexşînin, Bavê we yê ezmana jî wê nebexşîne xûşk birê min. Navê Xwedê bimbarek pîroz ve. Em bêne ber nigê Xwedayê pîroz diha bikin, şikiriyê bine Xwedan, bona roja îroyîn, bona wê yekê wekî gazî me kiriye, em bijartine, em teglîvî şaya Kurê xwe yî delal kirine, şikir navê Xwedan re em diha bikin. Amîn. Navê te pîroz be Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Em razîbûnê dine te Xwedan. Em şikiriyê dine te Xwedê me yî şîrin. Bavê me yî ezman em razî ne seba roja îroyîn. Em razî ne wekî te em kirine zarê xwe, Xudan, Xwedêyê me yî şîrin. Wekî te em teglîvî şaya kurê xwe yî delal kirine, Bavê me yî esmana. Em razî bûnê dine te, Xwedêyê me yî şîrin, şikir navê te re, Efrantarê erd û esmana. Xwedayê me yî şîrin, em şikiriyê dine te, Xudan. Em razî ne Xwedayê me yî şîrin wekî te, em hîn tu me hîn dikî wekî em qenciyê, heqiyê, xweşiyê bikin Xudan. Xwedayê me yî şîrin navê te pîroz be Bavê me yî esmana. Tu alîkariyê bide wan xwişk û bira wê cematê wekî te qebûl kirine. Xwedayê me yî şîrin alîkariyê bide wekî qenciyê xwe kin, heqiyê xwe kin, her gav bibexşînin Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Çawa te bexşand Xwedan Xwedê me yî şîrin, tu me hîn ke wekî xeysetê te nav me de heve her gav Xwedan Xwedê me yî şîrin, navê te bimbarek pîroz be Bavê me yî ezmana, em razî ne seba rem kerema te, em razî ne seba hezkirina te Xwedanê me yî şîrin, şikir navê te re efrandarê erd û ezmana, em razî ne seba rem kerema te hezkirina te Xwedayê me yî şîrin, navê te bimbarek pîroz be Bavê me, Xweyê me, Xwedê me, em razî ne seba rehmkerema te, hezkirina te. Şikir navê te re Xwedan. Tu yalê wan xwişk bira bike, ew ê wekî paş damane Xwedayê şîrin Bavê me yî ezmana. Tu yalê wan bike wekî her gav hazir bin, wekî vegerin hazir bin, bêne ber va şaya berxê te Xwedan Xwedê me yî şîrin, bêne şaya kurê te yî delal hazir bin Xwedayê me yî şîrin, Çimkî ew qîmetê biha hatine kirînê pê xûna kurê te yî delal, Xwedê me yî şîrin, navê te bimbarek pîroz be, mala te ava be, xwey Xwedayê me yî şîrin, şikir navê te re, navê Bav û Kur Ruhê Pîroz. Amîn. Amîn. Şikir te re Xwedê me. Hey Xwedanê Hezkirine Birîndarê çû mirinê. Rengê jînê tu bi tenê. Avê bide dil dijenê. Rengê jînê tu bi tenê. Avê bide dil dijenê. Zebûra donzda. Ya Xwedan, min xilas ke, çimkî yê rast neman. Yê amin ji nav ewledêt merivayê kêm bûn. Her meriv hevalê xwe re derew xeber dide. Bi zarê hilekar û dilê qelb xeber dide. Xwedanê zarê hemû hilekara bibire. Esa jî zimanê mezin mezin xeber didin û dibêjin, Em ê bi zimanê xwe serkevin. Zar zimanê me tevî me ne, hukmê kê wê ser me hebe? Bona xatirê tengasiya feqîra û zarîniya belengaza ez ê niha rabim, Xudan dibêje. Wan bikme cîkî bêxof. Kîjan ku dixwastin bigirtana. Xeberêt Xudan xeberêt paqij in. Mîna zîvê kûra axîn de hatine helandinê û heft cara hatine paqijkirinê. Ya Xudan, tê wan xaykî. Hewza wan heta hetayê ji vî nislî bike. Nepak li her cî digerin. Kava yê ne tu tişt, nav ewledêt mervayê de bilind dibin. Stranê me ji te re ne, awazê me li ser te ne. Stranê me ji te re ne, awazê me li ser te ne. Helbestên me ji bo te ne, ey şivanê qenc. Helbestên me ji bo te ne, ey şivanê qenc. Mizgîn azadî tu yî, jiyana nû tu yî. Mizgîn azadî tu yî, jiyana nû tu yî. Stranê me ji te re ne. Awazê me li ser te ne. Stranê me ji te re ne. Awazê me li ser te ne. Helbestên me ji bo te ne. Hey şivanê qenc. Helbestên me ji bo te ne. Ey şivanê qenc. qenc tu yî. Dengê me divîsê tu yî. Şivanê qenc tu yî. Dengê me divîsê tu yî. Can ji bo me fîda kir tu yî. Deriyê ezmanan tu yî. Can ji bo me fîda kir tu yî. Deriyê ezmanan tu yî. Şivanê qenc. Edlayê xwişk û birayê min ê şîrin, em bêjin şikir navê Xwedê re bona îro van saeta van deqa wekî Xwedan mecal daye me em hev re şikirbûnê bidine navê Xwedê çimkî Xwedanê me hêjayî şikirbûnê ye. Şikir navê wî re. Em îro divînin wekî çi di dinyayê diqewime xwişk û birayê şîrin xwazma welatê me Ermenistanê em xwe xwe divînin wekî Çi diqewime, dilê me dêşe, bona cihala, bona xwişk û birayê me yê wekî zarê xwe enda kirine. Em bona gişta dua dikin bira Xwedan berdiliyê bide gişta û Xwedan rehma xwe gişta bike. Ez dixwazim îro behsa wir xeber dim wekî her tim Xwedan tevî me ye xwişk û birayê şîrin. Û dikeve bîra min wekî em hê teze me tobe kiribû. Ez xwe xwe ji gundê Şayrarê dimînim Nalbandiyanê em piya tevî xwişk û birayê xwe diçûne civîna, diçûne gundê Cehfidiyê civîna. Car hebû em pê hêdzanîfa tevî biratiyê diçûn, car hebû em xwişk û bira piya diçûn, me hev re şikirbûn dida navê Xwedê, şabûneke mezin nava dilê me de bû wekî em diçine mala Xwedê. Û em şa dibûn, me şikirî dida navê Xwedê. Rast e çetinayî me dikişand, lê nava wê çetinayê de jî Xwedan tevî me bû, Xwedan me nedihişt û em şabûnê diçûne civîna. Ez dixwazim cîkî bixwînim, cîkî duda ez ê bixwînim û em ê xilaziyê dua bikin û ez van ciya dixwazim bixwînim bona wir wekî bariya me hê qewîn ve, hê bişide ser navê Xwedê, çimkî Xwedê her tim tevî me ye, şikir navê wî re. Dixwazim bixwînim Pêtros yek serê pênca xebera diha lê ez ê bixwînim xilaziya xeberê. Pey hinek cefa dîtinê re wê xaxa bi qewatê xaxa wê qalimke bişidîne qewata me gelê xwişk û bira. Em vira dixwînin wekî pey hinek cefar dîtin re pey hinek cefan dîtin re wê xaxa Ew kamil ke, bişidîne, qewat ke, şikir navê wî re. Em divînin wekî Xwedan qewat dike. Xwedan nava van cefa re jî roja îro wekî em divînin çi cefa ye. Geleka zarê xwe enda kiriye, dinya gi tevhev bûye, xazma Ermenistan. Em divînin pey vî şerî re Me gelek dua dikir, me digot Xwedan vî şerî bide sekinandin. Me gelek rojî digirt, me digot avekê ser vî agirî dake û em divînin wekî şer sekiniye lê hê yê xirab hê gelek niha nava milet de şer tev radike û em divînin wekî bendeyê vê dinê issa xirab in wekî seva Çîke ewana bivine padşa, ewana bivine serwêrtiyê bikin wî dinyayê wê vî zemanî Hayastanê re, Ermenistanê re ewana roja îro rabûne cimat tevhev kirine. Bira navê Xwedê pîroz be. Em divînin wekî bira Xwedê rehma xwe bike xwişk û birayê şîrin. Em divînin wekî nava hemû cefayî de Xwedan qewat dide. Bira navê Xwedê pîroz be ez dixwazim ji cîkî jî bixwînim destpêbûn serê çilyekê xebera serê çilyekê xebera 52 da. Eva ew der e ku wekî Hovsêp ku wekî Hovsêp em xwe xwe zanin wekî birê wî ew firotin. Û çi cefa xwe xwe dît lê nava wan cefa da Xwedan tevî Hovsêp bû û Xwedan qewat didaye em zanin çiqa xwe xwe ber çavê Paravon bilind bû wekî Paravon tik tenê pê kursîya xwe bû ji wî mestir. Xwe xwe padşah bû pey wî ra hemû qulixçî Gura Hovsêp dikirin. Ça Hovsêp bigota sa dikirin. Û em divînin wekî Hovsêp jî divnîse serê 41 xebera 52 da divê. Navê yê duda danî Efrayîm û got çimkî Xwedê wî welatî zelûliyê wî welatê zelûliyê zelûliya min da Bedena min şîn kir. Binêrin Hovsêp divnîse, navê kurê xwe danî Efrayîm û got, Çimkî Xwedê vî welatê zelûliyê, zelûliya min da, bedena min şîn kir. Û em divînin wekî Hovsêp xaxa divêje wekî Xwedê nava vî welatê zelûliyê da bedena min şîn kir. Em xaxa zanin wekî îsa jî emrê Padşa Dawid da xaxa jî gelekî nava Zebûra da divnîse û em xaxa dixûnin çi cureyî xaxa ber Xwedan dua dike û divêje wekî nava hemû çetinaya da Xwedan alîkariyê dide min. Ez dixwazim bixûnim Zebûra bîstisya xebera çara. Heger ez geliyê siya mirinê da Siya mirinê de bim, ji xirabiyê ez ê tu car nertisim. Çimkî tu yî wer tevî min, çimkî tu yî wir tevî min, tevî min. Şiv û berşivka te dil dide ber min. Şikir navê Xwedê re. Divînin David nava wê çetinayê de dinivîse, Heger ez geliyê siya mirinê de bim, Ji xirabiyê nartisim, çimkî tu tevî min î hemû ca şikir navê Xwedan re, xwişk û birayê şîrin. Em divînin wekî Xwedan her tim qewatê dide, her tim tevî me dike û isa jî em dinêrin emrê Danêl de, emrê Sêtrak Mîsak Abêdnakov de wekî Xwedan tevî wan bû, hana wekî Danêl avîtine nava Nava şêra, şêra dest nedayê da Xwedê, Xwedê devê şêra dadabû wekî ziyanê nedinê da û em divînin wekî padşa xaxa jî nivîsîbû wekî çi seva gotî Danêl bavêjin, lê xaxa seva Danêl isa dêşiya wekî xew jî ji ber çavê wî revî û gote Danêl got ew Xwedanê wekî tu şev û roj Qulix dikî xaxayê te xilas dike, şikir navê Xwedê re. Û em divînin wekî padşa çû mal nanê xwe jî nexwar, gazî yê strana divêjin gazî wan jî nekir, seva wekî xaxa xewa xwe inda kiribû ser xatirê Danêl. Ew bendê wekî hindavê Danêl de xiravî çêkirin, axirî ew xiravî zivirî ser wan a. Navê Xwedê pîroz be. Xwedan isa jî nava êgir da Sêtrak Mîsak Abêdnakov jî xwey kir. Hana wekî Sêtrak Mîsak Abêdnakov avîtine nava êgir û nava êgir da divêje wekî padşa divêje ez dewsa sisiya çara divînim. Ew meriyê wekî Sêtrak Mîsak Abêdnakov avîtine nava êgir, ewana ji agir şewitîn mirin. Lê Sêdrak Mîsak Abêdnakov nava êgir de digeriyan. Xwedê karibû heta êgir jî xilas kira. Xwedê karibû Danêl heta şêra jî, heta bavî tana cem şêra jî xilas kira. Lê Xwedê nava êgir de jî xilas dike. Şikir navê wî re. Wisa jî emrê me de ez dixwazim şehadetîkê bidim. Hana we'dê komunîsta da Dezdarek divêje zarekê himasa timê pê dikenin, wê zarê dêşînin, dizêrînin ça xwedênas. Rokê jî dezdar milê zarê de digire, derdixe devra, divê here heta Xwedê xwe neynî, heta Yîsûsê xwe neynî nayê, neyê dersê. Ev zar tê mal diya xwe re gilî dike, hev re dua dikin û hana duakirinê de zar radive lez lez sûnkê xwe eldide diçe îşkolê, qet diya xwe re navêje ku da diçe. Hana diçe îşkolê û wê wê demê dikeve hindir, dezdar dîsa pê dikene divê ne min gotibû bêyî Xwedê neyî tu çi re hatî? Zar divêje Xwedê gote min tu here ez ê pey te bêm. Û wextek derbas dibe. Êmanê du sê deqa yek jî ça saha qewîn ça derê ew ê xin, derê îşkolê xin. Dezdar dibêje kê ye derda werîn, cara duda sa qewîn dîsa lê dixin. Divê kê ye derda werîn, kes derda neyê, cara siyahana lê dixin, dezdar tê wekî dêrî veke, Bivîne çika kê ye ûsa dixeriqe dikeve erdê, nona mirîkî. Û ew zarê dasiranê gişt hev re dikine qarînî divêjin Xwedê hat, Xwedê hat. Û nava wan de ewa dive şadetîke mezin, şikir navê Xwedê. Em divînin wekî nava van şadetiya jî wekî Xwedê zarê xwe tenê nahêle. Isa jî emrê Hob da xwişk û birayê şîrin. Çi çetinayî nava çi re wekî Hob derbas bû, em divînin wekî Xwedan himasa tev bû. Ez Yêrêmya nivîsar bi ermenî bixûnim, vî cureyê lê kirî. Yêrêmya serê 27 xebera sisya da. Dibêje, Yês têrisêm nira pahapane, amên varkyan vorogumêm niran, vorpêsî niran voç û vinaş voçov çivinasê, gîşêrê yêv çêrêke, yês niran pahapanûmên. Binêrin vê derê lêkiriye Xwedan dibêje, wekî ez, ez im Xwedan, ez im Xwedanê te, Şev û roj çavê min ser te, her deqek, her sîkûndek çavê min ser te. Û divê him masa ez te bende ça av didim. Em bêjin pê kaniya Ruhê Pîroz, hana em defterê dixûnin, hana em xebera Xwedê dipên, hana em dua dikin, hana em şikirbûnê didine navê Xwedê. Nava hemû tiştî de Xwedan qewatê dide me. Bira navê Xwedê bilind û pîroz be xwişk û birayê şîrin. Cîkî jî ez ê bixûnim, danê li serê diha xebera 18 19 dixwazim we re bixûnim. Binêrin vî vî cûr vira jî lêkirî ye. Çiqas xeberê xweş in lêkirî. Şikir navê Xwedê re. Em gotî xwişk û birayê şîrin em gotî dua bikin wekî Xwedê qewatê û ça sa yalê pera da jî alîkariyê bide înstîtûta me wekî ewana jî karibin ev gi kitêbê pîroz gişkî têkin yek ça Bîbliya û rizî yanê xêr ji Astvatsa şûnç. Çimkî elahê defterê me gi başqe başqe ne. Bira Xudan qewatê bide wekî gi bibine yek. Ez dixwazim bixûnim Danêl serê diha xebera 18 19. Yêv Եվ կրկին դպավ ինձ այն մարդի կերպարանք ունեցողը և ինձ զորացրեց և ասեց. Մի վախենար, ով ցանկալի մարդ, խաղաղություն քեզ, զորացիր, զորացիր, և նա ինձ հետ խոսելիս ես զորացա և ասացի. Թող խոսե Տերս, որովհետև ինձ զորացրեց։ Բներան խուշկ ու բրայ շիրն, վրա լեկրիա դանել դվե էու չա հորի դվե և և ասեց. Մի վախենար, ով ցանկալի մարդ, ու դվե էուի վեկի ռենգեվի նոնա հորիա բու մնքետ ու գո ներտսե բենդե խվազլի em bêjin û divê û qewa dida min û got netirse ez tevî te me û hana wekî qewa dikeve nava me hana hazirbûna Xwedê dikeve nava me em hingê qewatê divînin û hingê karin şikirbûnê bide navê Xwedê. Hê gelekî pey xebera Xwedê herin çimkî her tim her deqe Xwedê tev me rast e em neqdî çetinayê dikişînin. Gelek xwişk û birayê me zarê xwe enda kirine. Em xaxa jî ez ber Xwedê divêjim hana me bihîst em gelekî êşiyan em gelekî giriyan bona wan xwişk û birê xwe wekî zar enda kirine û em xaxa jî dua dikin wekî Xwedê berdiliyê bide û em divînin çi diqewime neqdî Ermenistanê û çi cureyî şer bû lê em zanin wekî eva hemû tişt wedelû ye. Em gotî duşirmîş bin bona emrê heta hetayê xwişk û birayê şîrin. Wekî heta hetê tevî xebera wekî heta hetê xebera Xwedê nava me de hê bilind ve û em hê hêjayî xebera Xwedê bin. Ew deqa wekî Xudanê bê pey me, pey civîna xwe, wekî em jî hazir bin, hêja bin, tevî wan xûşk û bira, tevî wan pîroza nava ezmana da tevî Xwedê yek bin û heta hetê bijîn. Bira navê Xwedê pîroz be. Em ê naga jî duakê bikin, xûşk û birayê şîrin, bira Xudan qewatê bide me. Herke emrê me da Me hazirbûna Xwedê hê emrê xwe de nedîtiye. Em ji Xwedan bixwazin em bêjin Xwedan tu bi qewata Ruhê Pîroz alîkariyê bide min, qewatê bide min, wekî ez hê qewat bigirim, hê gelekî ber te bilind bim û şikirbûnê bidime navê te. Em bêjin şikir navê Xwedan re xwişk û birayê şîrin em dua bikin. Aleluya Jesus Kromere bîcis kirîbirî gado bêrê bîcis gada Yîsûs can Aleluya şikir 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 navê te re Bavê ezmana em gelekî ji te razî ne Xwedan bana bona van saeta van deqa bona kerema te bona rema te Xwedan wekî te rema xwe me kirî em îro jî ber te sax in me çok daye ber te û şikirbûnê didine navê te çimkî tu hêjayî Bavê ezmana. Bira duayê te ser van civîna heve Xudan. Bira duayê te ser hemû xûşk û birayê min heve yê wekî malê xwe de tobe dikin. Yê wekî Xudan têne civîna kê jî wekî nikare bê civîna lê malê xwe de reca te dikin, gazî navê te dikin tu alîkariyê bide Bavê Ezmana. Isa jî Xudan ez ji te dixwazim tu berdiliyê bidî Xûşkê me, birê me yê wekî zarê xwe enda kirine. Esa jî birê me Mahar bavê ezmana. Tu berdiliyê bidî birê me, berdiliyê bidî kulfeta wî, xûşka me. Bira navê te bilind û pîroz be, Xudan. Alêlûya, Jesus Kromêrê Bîces Gada. Çimkî me xwe xwe jî bihîst. Seva wan saldata dilê me jî wî eskerî dilê me jî gelekî dêşe bona wana Xudan. Û gelek jî enda bûne bê serî bê bere tene. Tu rema xwe bike wekî bêne dîtin Xudan. Ew jî kê jî wekî girtî ne yalê herk yalê ecema de herk yalê me de. Tu remê têkî dilê wana wekî neêşînin nezirînin wana wekî ziyanê nedine emrê wana. Lê çi cûre wekî sax in heta roja îro wekî îsa jî karibin girtiya hev re bikuêzin û ew zarana jî herin bigihîjin dê û bavê xwe. Şikir, şikir navê te re. Em zanin isa jî me xwend Xudan wekî wedekî kin jî em ê cefa bikişînin. Lê gotiye em hazir bin Xudan kengê tu bêy heta hetê tevî te bijîn. Bira navê te pîroz be. Wekî em hêja bin bavê ezmana. Hêja bin hana tu têy Em jî nava ezmana da Xudan tevî te rasthatina me heve. Alleluia Jesus Kromêrê Bîceska da. Ez hîvî te dikim Xudan. Tu sa jî niha divînî çi diqewime Ermenistanê Xudan. Tu sa jî avekî ser vî agirî da kî wekî cimhetê radikine ber hev. Çimkî geleka roja îro Ça bêjî dixwazin evê mecalê dest xwe bernedin wekî çîke bên bivne xweyê Welêt bê bivne ser qulxê mezin qulixkin bona wira cimhetê radikne berev Xudan. Tu rehma xwe bikî. Alleluia Jesus Kromêrê bîce sigada Îsûs can. Isa jî alîkariyê bide xûşk û birayê me yê wekî heta îro tevî te rasthatina wana tine. Bi Ruhê Pîroz tu qewatê bide wana. Ça me xwend bona Danêl nivîsare Xudan. Wekî divê horîkî min ra got, Bendê xwezilî û qewa dida, isa jî em ber çavê te xwezilî bin Xwedan û tu qewatê bidî me wekî ew qewat nava me de heta hetayê ve Bavê ezman. Alêlûya şikir navê te re. Bira duayê te ser gi biratiya me heve wekî gişî karibin Xwedan bona vê civînê qulix kin xebera te xeverdin çimkî gelek jî miletê me hewceyî xeberdana êzdîkî ye. Tu qewatê bidî me jî, qewatê bidî min jî, fehm û firisatê bidî min Xudan, wekî bona xwendina Êzdîkiyê, bona xeberdana Êzdîkiyê Xudan, em jî hê gelekî karibin temiz û rast bixûnin û usa jî şirove kin, çimkî miletê me hewce ye Xudanê min, usa jî ez im hewceyî wî tiştî Bavê Ezmana, wekî hê rit bixûnim û şikirbûnê bidime navê te. Xudan bona înstîtûtê jî reca te dikim, bira duayê te ser heve, tu alîkariyê bide Xudan. Wekî van gi kitêba têkin yek û kitêbek bê giş cimhetê re bê bela kirin Bavê ezmana tu wê xemê divînî Bavê min rehma xwe bike û rehma xwe bike wan bira yê wekî bona vira qulix dikin bona kitêbê bona tercmentiyê qulix dikin bira duayê te ser wan bira heve ser malê wana neferê wan heve. Ser navê te re Bavê ezmana Issa jî gih xema Xudanê şîrin, ez jî seva gişka dua dikim û ez biharim wekî gelek jî seva me dua dikin, çimkî ew hezkirin ji te Bavê Ezmana. Bira duayê te ser me heve, Xudan can. Gelek gelek ji te razî me. Bira navê te bilind û pîroz be, çimkî tu hêjayî, Bav û Kur Ruhê Pîroz. Alêlûya. Amên. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te ve. Ça ezmana sajî ser vê dinê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me ça em dibaxşînin deyndarê xwe. Me neve ceribandinê ji yê xirab xilas ke. Çimkî ya te padşatî, qewat û. Spas bi deng û saz ji bo te hey Xweda bi lîlî û awaz li wê xaça te da. Spas bi deng û saz ji bo te hey Xweda bi lîlî û awaz li wê xaça te da. Hêja ye tu hêja nameya te giha bi wesn û bi mêja bêjin hallêlûya. Hêja ye tu hêja nameya te giha bi wesn û bi mêja bêjin hallêlûya. Pîroz e navê te rengê nameya te ew goriya te da pakrewan te Xweda. Pîroz e navê te rengê nameya te ew goriya te da pakrewan te Xweda. Viyanî tu mizgîn hezkirin û evîn rizgarî û rêjîn çi xas bêjim şêrîn. Viyanî tu mizgîn hezkirin û evîn rizgarî û rêjîn çi xas bêjim şêrîn. Mamostayê mezin Îsa Mesîh Xweda ji bo te soz didin rakin xaça te da. Mamostayê mezin Îsa Mesîh Xweda ji bo te soz didin rakin xaça te da. Pîroz e navê te rengê nameya. Dengên.